Îro rolekî mezin dikeve milê civakê de, civak gereke îde rastî û nerastiya heyî diyar bike yanî. Gerek îro civaka Kurd li xwe xwedî derkeve ev rastiyek e. Yanî gelê Kurd berî 100 salî hate parçekirin nav yanî nav lapê çar dewletê desthilatdar de û iqtîdar de kole dane jiyan kirin. Serê vê serdemê de bila gelê Kurd zanibê û hemû siyasetmedarê Kurd û hemû partiyê Kurd û gelê Kurd vê carê jê re kole yanî kole jî nema wî qebûl dikin dixwazin îde wî tine bikin. Faşîzm biryara xwe daye. Çi manê gelê Kurd xwediyê dîrokê ye, xwediyê cih e, xwediyê şoreşa çandinî ye, xwediyê şoreşa ziman e berî 12,000 sal. Ev faşîzm yanî tinebûna xwe di projeya gelê Kurd de dibîne. Hêviya me ew e ku îde bi lez û bez em berê xwe bidine yekîtiya netewî. Ti dilê çi kesekî Kurd vekê îro dibêje yekîtî, yekîtî, yekîtî. Lê heyf û mixabin îro dijmin êrîşî bajarê me dike, zarokê me qetil dike, demografiya Rojava, Bakurê Sûrî diguharê. Lê heyf û mixabin ê heta niha ew mubadere, ew însiyatîf me ji kesî nedîtiye. Em wekî gelê Rojava, wekî siyasetmedarê ku li vê de ser xaka Rojava, ev ji bo me rojekî pîroz e. Rojekî giring e dema gelê Kurd helwestayî bibe yek. Ke em bi hêvî ne hemû siyasetmedar, hemû partiyê Kurdistanî û Kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê fursetekî zêrîn e îro derfeteke hatiye ji gelê Kurdistanê re, ew jî fedla berxwedana YPG û YPC û Qesedê ku pirsgirêka gelê Kurd di Rojava de û hemû Kurdistanê de hate naskirin li hemû cîhanê. Ji wa dercê tarî, ji wa xurfê tarî derket îro cîhan pesn û pesindayînê şoreşa Rojava dide em îro êrîşek ser me heye. Êrîşekî dijwar e. Efrîn diyar e, Serêkaniyê û Girê Spî diyar in. Kuştina zarokê me li Rifetê diyar e. Îro hêzeke heye, hêzeke terorîst e. Dil xwe de xwedkirina artêşa azad. Gelê Sûrî qismek ji Kurda jî pir amalê xwe pê ve girê didan. Heqîqeta wa îro diyar bû. Îro yê ku di aliyê siyasî de bûye muzalla ji va çetara ev ê ku tinekirina me bi xwe re tênin, bûne muzalla we ya siyasî îtîlaf e. Opozîsyona ku li Stenbolê rûniştiye, heyf û mixabin gelek biraderê me yê Kurd jî hê di wê sêhwanê de ne û dijminê me jî wê kaxetê bi kar têne li hemberî me. Yanî ev extanî qatil in. Hêviya me ji va partiya, ji va biradera em lêvegerîneke ji xwe re çêbikin. Hêviya me ew e. Lê me ser erdê heta niha tiştekî wekî ku ber çav em bibînin nîne. Yanî em bi hêvî ne, em fikrê xwe yê partîtî, fikrê xwe yê îdeolojîk em nexine asteng li pêşiya mafê gelê Kurd di Rojava de û ser asta Sûrî giştî. Lê îro dijminekî qirêj heye, dijminekî faşîst heye. Destekê dide 8 sala armanca wî, hedefa wî, her tiştî wî ji bo tinekirina nasnama gelê Kurd e di Rojavayê Kurdistanê de em te helwestê ceddî li hemberî vî faşî li hemberî wana em nabînin.